Dem baş, car din bi sedemê teqîna otombêleke bombekirî li taxê Mamostaniya bajarê Kerkûkê 36 kes birîndar bûn. Emîd Enwer, rêveberê bingehê polîsên Rehîm Awa ji bo NRT got li demijmêr 11:30 ya îro li hember avayê beşê çalakiyên huneriyên xwendina Kurdî li taxê mamostayan kesekê xwekuj di nava otombêleke curê Kia ya barhelgir ku bombekirî bi xwe teqandiye. Komîsyona Hilbijartinan radigihîne di hilbijartina doh de xoroqat hebûne û rêjeya paqijê hilbijartinan jî ji sedê 90 bûye. Sîrwan Ehmed endamê Civata Komîsyaran ya Komîsyona Hilbijartinan ji bo NRT ragihand ku di hilbijartina doh de saxtekarî hebûne lê bi hevberîkirinê bi hilbijartinên derbasbûyî rêjê kêm bûye. Dibêje jî her çend e hîna jî prosês dawî pê nehatiye lê dikarin bêjin bi rêje ji sedê 90 ya hilbijartinan paqij bûye. Malbendê sê Hewlêrê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê daxwaza lêkolîna bi lez li bûyera êvariya du ya bajarê Hewlêrê dike ku bi wê sedemê ku rêberpisekî yê Yeketiya hate kuştin û heft kesên din jî birîndar bûne. Dibêje jî guman tê kirin ku teqekirin ji aliyê asayîş û polîsan ve hatibe kirin. Rêveberê Polîsên Hewlêrê radigihîne li ser bûyera teqekirina Hewlêrê jî çend kesê girtine û lêkolîn jî li bûyerê berdewam e. Emîd Ebdulxaliq Talat rêveberê polîsên Hewlêrê di daxuyaniyekê rojnamevanî de bo kenalên ragihandinê gotî, Li hember bingehê dengdana qutabxana Birayetî li bajarê Hewlêrê arîşe di navbera çend kesekan qewmiye û bi wê sedemê jî teqe li pey bûye. Şandiyê Netewên Hevgirtî ji bo alîkarîkirina Iraqê ya berniyaz bi Yûnamî ragihand ku hilbijartina Parlemaniya Kurdistanê bi awayekî şefaf û dirust û bêyî arîşe hatiye encamdan û rêjeyeke zor a welatiyan jî tê de beşdar bûne. Tekîd jî kiriye ku hilbijartin rê xweşker e û cihê geşbînî ye bo hilbijartinên dahatî yên civatên parêzgehan ku biryare li dawiya meha Tişrîna Duam birêve biçe. Siba îro yekem karwanê heciyên Herêma Kurdistanê bi rêya Balafirxana Nêvdewletî ya Silêmaniyê berev welatê Siûdiyê birê ketin. Li gora van zanyariyên li beşa ragihandina Balafirxana Nêvdewletî ya Silêmaniyê destên artî ketine, siba îro 417 kes bi mebesta bicîanîna ferîza hecê berev welatê Siûdiyê birê ketine. Amarê zincîre teqînên duh ku bajarê Bexda û çend parêzgehekên din yên Iraqê kiribûne armanc, gehaye 92 kuştî û 130 birîndaran. Bi yekê jî hejmara ew ê di wê mehê de hatine kuştin bo pêtirî 540 kuştiya bilind bûye. Xênawîtirîn hêriş jî teqîna du otombêlên bombekirî bûye di navbera taziyekê de li devera Sedir ya bajarê Bexda ku bi wê sedemê ji aliyê kêmî 57 kes hatine kuştin û 118 kesên din jî birîndar bûne ku birîna zorê şwana ya dijwar e. Hesen Ruhanî Serokê Îranê eşkere dike ku dibe welatên Rojava îtîrafê bi mafê welatê wî bikin li pîtandina uranyumê. Li nimayîşeke serbaziya salane li Tehrana paytext Ruhanî ragihand, Îran mafê pîtandina uranyumê heye û dibe welatên Rojava jî dan bi vî mafê de danin û dibêje jî danana welatên Rojava bi mafê Îranê anku îtîrafkirina wan dibe tevaya mafê neteweyên Îranê bi taybetî jî mafê pîtandina uranyumê li xwe bigire. Her şad û bextewar bin.